Serok Barzanî temaşevanên hêja dibêje eger êriş biçin ser Rojavayê Kurdistanê ew ê berê hemû pêşmergeyên Kurdistanê bide ser riya Qamişlo û ew ê bi xwe jî bibe yek ji wan pêşmergeyan. Dibêje ew bi ti awahî qebûl nake ku Rojavayê Kurdistanê rastî êrişan were. Barzanî nameyek ji eşîretên Ereb re şandiye û ew daxwaz ji wan kiriye ku êrişî Rojavayê Kurdistanê nekin. Doktor Adil Baxawan, Rêveberê Enstîtuya Ewropî ji bo Lêkolînên Rojhilata Navîn li Parîsê li gel Serok Barzanî civiyaye. Doktor Adil Baxewan ez pê re axifî. Min got doktor we behsa çi kir? Got axaftina Serok Barzanî li ser pêşeroja Rojavayê Kurdistanê bû, 25 deqeyan behsa Rojava kiriye. Serok Barzanî gotiye rast e dibe li ser hinek xalan ew weke hev nefikirin lê ew tu caran Rojavayê Kurdistanê bi tenê nahêlin. Eger êrişî Rojava bikin ew ê hemû pêşmergeyan bixe seferberê û berê wan bide Qamişlo. Dibêje ew bêdeng namînin. Di sala 2015 de temaşevanên hêja di wê demê jî di dema êrişa DAIŞ'ê de li ser Kobanê li ser daxwaza Serok Barzanî û bi biryara Parlemana Kurdistanê Pêşmerge di ser Bakurê Kurdistanê re derbasî Kobanê bûn û li gel şervanan bi alîkariya Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî Kobanê rizgar kirin.